Piştî azadkirina beşekî rojhelatê Mosilê û awarebûna xelkî zêdetir lê hatiye û noker rêjeka zor ya awaran li Gokcelî ne, bi gorey lêdwanên wan dayne dengê Amerîka ku gelek kêmokasî lê hene û harîkarî wek pêdivî nagehne destê wan. المساعدات تعال تجي لو نصها يوزعونها لو نصها ترجع لو واسطات. Demê harîkarî tihên nîvek zivirît û nîvek li ser wasta geriyê ye. Duhî harîkarî hatine komelgeha qeyûm. Nîvekan kart wergirtbûn û morkirî bûn. Li Hewlêrê bi tenê 100 kes meşandin ewên din newergirtin û Heşda Eşaîrî hemû birin temaşe bike xelk çend mandî bûye, ne kar heye, ne kareba heye, hemî li benda alîkariyan e. Her wesa hinek aware diyar dikin ku lezatiyek di rizgarkirina bajarê Mosilê de bihête kirin û hikûmet pitir harîkariya awaran biketin. وبيوتنا راحت وهاي شردنا يعني. شو تسوي هنا؟ والله هنا. Malên me çûn, noke ez lêre dorpêçkirî me. Ez dixwazim vegerime mala xwe. Û noke ez li vêrê çaverê harîkariyan dikim. Belê nadene me dibêjin divê te kart hebît û temaşa bike hemî wastegeriye. Hejî gotinê ye ku li gereka Entisar û Semah û Quds û Zehra û gelek gerekên din xelk awarey Gokcelî dibin û li wêrê çaverê harîkariyên rêkxirawên nîvdewletî û harîkariyên hikûmeta Iraqê dikin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.